Penceşêr me dikuje lê bi me re dimire. Kanî porê min, ka herdu ebirû, kanî kenê dîn li ser lêvên rû, kanî ciwanî. Kurd dibêjin qêrîna quling ji derda ye. Ta ku kul û derd û êş û azarê me hebin, wê dîlana helbest û awazên me li dar bin. Di klîpa min ê dawî de Vejîn yek ji gulên perçak ji miletê me ye ew nexweşên penceşêrê ku îro heme rê û çare li pêşiya wana ji ber sedema bûyerên dawî ku li Sûriyê dibe hatine girtin û neçar li mal mane. Tenê çarak ji bo wan maye, hêvî û bawerî bi paşerojeke geşbîn. Ev klîp Vejîn weke hawar û bangewazekê ye ji her mirovekî xwedî wijdan re ku karibe alîkariya va nexweşa bike ku nema karin xwe bigihînin xestexaneyên Şamê û mixabin li vir bo wana ti çare tune. Ev klîp alîkariyeke ji bo wana û dîsa jî dibêjim tenê bi hêviya û bi nêrînên geşbîn mirov kare bije ji bo rojeke xweştir. Ez spasiya wan kesa dikim yê ku alîkariya me di çêkirina vê klîpê de kirine û ez hêviya sihet û saxiyê ji bo hemû nexweşa dikim û dîsa careke din ez hawar dikim her mirovekî ku karibe alîkariyekê ji wan re bike û bi taybetî hikûmeta Herêma Kurdistanê heger karibe ji ber riyên Şamê girtîne. Di dawî de Silav û rêzin taybet bo programê Fox û Vîn TV.